Dem baş temaşevanên hêja bi vê xelekê da di navnîşana pend û wate bi hin mêvana re ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim. Pendên Kurdî sal 2014 min çap kir li Bakurê Kurdistanê 3400 pend tê de ne. Min karîbû di 17 sala de bida ser hev. Ana ez berê xwe didim kekê pêta dil û ez jê pirsim ku Kurd dibêjin Fermo. Birîn sax dibe, şûn xuya dibe. Birîn sax dibe, şûn xuya dibe. Ku birîn rehet dibe, şûnê birînê nare. Belê, hinkî fire bik, hinkî ji me re fire bik, gardiyan. Dibe birîn sax dibe, şûnê birînê şûn xuya dibe. Erê şûnê birînê tew nare. Hetanî ku çi qasa ew bê der wanî bi ew dibe, birîn rehet dibe, bes şûn eser lê dimîne. Erê nimûne em bêjin yekî wilo bi gotinkê te êşand, bi tiştekî te êşand, belkî tu lê bibûre, gava lêborîna xwe bixwaze lê dewsa wê timî dimînî yani ne got tu bi carekê re derre. Ne? Timî. Tamam berê berê li cem me eyn bîne gotî teşbîhe wê dibê şû rehet dibê şûnê xençera rehet nabê şûnê xebera. Yani insana ku dêşê ille eser dimînê ne ji te re dibê me got na birîn kêr de ew dibê tin ine badî 100 salî nêrê 50 salî 10 sala 20 sala eser illa hê. Yani ew birîna zû zû ji bîr nabe. Belê. Divê wek niha mamoste Fadil jî got derman divê ew rehet divê şûna xençera û rehet nabe şûna xeberan. Gotin jê çi ye van? Yanî heger du însana girtine hev di şer navbera wan de çêbû û xençera li hev dixînin jî lê rojek du du salek kes nedikevine navbera wan û wana li hev du rişkandin didin û wî şerî ji xwe bîr dikin yanî. Lê a ku ji bîr nabe şîna xeberan ew kesê ku meran îhane bike û mera bêşînê ew ya ji bîr nabe. Gotin jê vaye. Gotin ku dibêje rehet dibe şîna xençera û rehet nabe şîna xebera gotin jê vaye. Yanî kesê hane ku îhane dibin ji xwe bîr nake û kesê hane meşairê xwe meşairê xwe zêde û û bi ehsas in zêde. Tu gotineke vê re dikî wê gotinê ji xwe bîr nake. Dibêje li filan çaxê li filan royê Ustaz Elî ez êşandim. Ji bîr nabe. Pêta dil. Dîsa Kurd birîna fireh nedin ber kêla kêla. Nedin ber kêla kina birînê çûk bê kêla bi xwe rehe yanî merî kanê kêl kê rehet bibe te ew weke misîbeke çûk bê merî darê dikeve kê ew reh ew dike merî wê kêl dike ew kê bes ku derbe mezin bê merî nikanê têkeve derbe mezin e. Kêl kêl di vê pendê de kêl di vê pendê de bi çi wateyê tê ji ber ku gelek kêl li ser gelek tişta tê gotin. Kêl, kêl, dirûn, dirûn, dirûnti. Baş. Bijî ji te re çima? Ji ber ku kêla tirbê heye, kêla tirbê a ku navê ê mirî li ser dinivîsînin, ew kêl e, ew kêl e. Di do kêl, kêl wek kulmekê yî dibê, kurd dibêjin ji qehra hevala mere kêlek, kêlek xwê dixwe, kêlek xwê dixwe. Diveya de Kêlek, diveya de kêlek. kêla Bine, bine. Çima, çima birîna fireh nede nedin ber kêla, çima? Tamam, birîna fireh nêdirûtin. Çira me ew me birîna ferê, birîna ferê zû zû xwe mede ser heta bi xwe bi xwe tê hev. Kevin dibe hînga mesela ew bê. Bes got tiştekî musîbake hindik bê tu kanî têkevî helkî. Bes musîbe mezin bû zû zû xwe mede ser hetanî ku tişkî bi xwe ew kêlê mezin bi xwe tê hev. Rast e. Ev rast e. Ez dirim cem kak Mistefa û ez dibêjim birçîbûn dîsa dubare kêl di kurdî de li ser kêmanî ser sê tişta tê gotin. Li ser ew kevirê tirba ê navê mirî li ser tê nivîsandin. Li ser wek hinek dibêjin ez dîsa ê miz dubare dikim yanî pîvaneke pîvaneke ewa gava dibêj qehra hevara mere kêlek xwê dixwe çiqas kêl e ez nizanim bi vî rengî yanî mikyalê kêliya yê tişkî din û a din dibê kêl li ser dirûtinê dibê kêlekê lêx kêlekê lê ser dirûtinê. Ez ê herim cem kak Bavro û ez ê jê bipirsim. Dîsa Kurd dibêjin birçîbûna hinekan zikdan e û ya hinekan çokdan e. Yani belkî birçîbûna hineka bes zik e mesela birçîbûnê a hinka wek dibê bi erebî dibê xudû e çokê xwe dadîne erdê û destê xwe dirêj dike ji bo xwarinê. Ji bo xwe hinek xwarinê bidînî. Nizanim belê. Kak Pêta Dil tê tê jî bi rengê xwe şîrove bike. Erê dibê çi hineka zik dayê ji pirbûnê xwarinê pir e û têr dixwe zik dayê. Hinek jî bes dixwazin bes birçîbûna xwe pê pê yanî derbas kin. Hineka zik dayê û hineka çûn yanî ji ji dilabitê û dişixulê ew dikê bes zikê xwe tijikê. Hinek jî zik dayê roketî pa dayê û jê re xwarin hazir tê cihazê zikê xwe pê mezin dayê. Ez jî êgo aygo zik zik dane û û çok dane. Çok dane em bêjin çoga ketiyê wek kak Bavro got çoga ketiyê yanî wek dibêjin ji rûmeta xwe kêm kiriye. Takitî ser çoga ji bo xatirê birçîbûna xwe, ji bo xatirê zikê xwe. Ev birçîbûn hiştiye çogê bide yanî li xwe daniye ser rûmeta xwe ne wek ê perçeyekê ê girgirkî birçî. Vî hat. Ez ê a dawî ji kekê pêta dil ez ê bipirsim. Birinc û şîr rind e lê rojekê li mala min û rojekê li mala we. Divê kirîfanî ji her seriya de ye. Rokê meselen ku bû tiştek bû dest desta dişon dest vedigere ser cava dişon. Yanî rokê li cem min rokê li cem te xweş dibe. Yanî dûm ne li cem min ew dûm ne li cem te. Fermo. Kak Mistefa? Belê belê mamoste wek ew ê gotiye wek mamoste Fadil got kirîfanî ji her seriya de ye. Yani dibe ku her teref jî wek kevdê yani li ser li hev de bikin. Her teref jî li hev de bikin. Yani daimen tu bi yekî dî wek tê gotin wela yên pêkenîke. Yek bi te de ew jî berganî. Lê gava ku merî bi hev dide Ortama re xweş dibe, eleqa zêde dibin, yanî wek dibê têkelî çê dibe, dayîn istandin zêde dibe, baştir dibe. Baş. Kak Bavro Kurtayî tu jî vêya nerîna xwe bêje. Ez dibêjim ku te te cem yekî xwar xweşbûna yê ku ew jî bê li cem te bixwe, tu rokê li cem wî rokê li cem te ji bo jiyan yek fedî neke û tu Hatim destê te li çavê wî na li destî wî çavê te li destî wî tu xwarina wî dixwe divê ew jî bê xwarina te bixwe ji bo xweş bibe. Belê ji ber ku kurd dibêjin li ser kesna taybet û hene dibê xweş mêvan e lê ne tu mezûban e. Yanî gava ki bê cem te û tu dilî wî yê. Bixwe vexwe rakeve lê te her cem wî dilgiran dibe. Ji ber vî ha wî dibêjin birinc û şîr rind e Lê rojekê li mala min û rojekê li mala we. Yanî dan û stendin, bidû bistîn. Ne tenê bistîn. Baş, îro ev bûn, ez spasiya mêvanê xwe dikim, spas ji we re.